Birêz Sidqî Zîlan endamê Platforma Niştimaniya Kurd û parêzer ji Amedê li gel me. Kekê Sidqî dema baş. Armanca sereke ya damezrandina Platforma Neteweya Kurdan çi ye? Ew di qada siyasiya Kurdan de çi balayiyekê tijî dike? Ew xebat îhtiyaciyekê heye yanî ana yekîtiya me hewce ye. Salê dawî de hûn zanin bûyereke Kurdistana Azad Rojava Kurdistanê Bakur de qewimiye, gelê me mileta Kurd agahdar e. Tarîxa nîz de yek du tercûbeyê Kurda Kurdê Bakurî ew Kurdê ke metropolê Tirkiye de heye wan zî çêbû heta diasporayê. Hûn zanin 2005 tew Kurd ava bû meha Îlonê de. Me xwest tew Kurd bibe sîwanekî ji bo Kurdê Bakurê mixabin heft heşt sal xebat kir neçû serî ew xebat. Ana em dîsa hewl bidin înşallah yakî nekî ew xebat dewama tew Kurdî ye. Em dixwazin Kurdê Bakurê heta îmkan hebe gişan hemêz bike, aqilekî hevbeş derkeve bi fikrekî azad, bi aqilekî hevbeş em bigihîjin armanca xwe. Armanca me çi ye? Yekîtiya Kurdên Bakur, Kurdistana Bakur. Yanî sade em Kurd tenê na, ew ê ku Bakur de nişteciyê Kurdistana Bakurê seraser çi ew ê din dibe, Kurd dibe, Suryanî dibe, Turkmen dibe, Ereb dibe, em gişan hemêz bikin feqet mesele ew ê aktorên yekem hûn her kes zanin vê memleketê de herêmê de Kurd in. Eger Kurd pêşengiya vê îşê nekin Baş e. Kek Zîlan. eqeliyetê din zî nagêjin armanca xwe. Ew armanc çi ye? Edalet e, azadî ye, wekhevî ye. Ew Baş e. meseleyê Kek din Sidqî, têre mebesta meseleyê edaletê ye. Merema îmzakerên vê daxuyaniyê ji gotina mafên ji netewebûna Kurdan tam çi ye û çi cudayiya vê têgehê ji daxwazên berê re heye? Yanî nexşa rê em qerar nadin hazîrûn wexta ku civîn çêbe aqilekê hevbeş bê holê hazîrûn nexşa rê tesbît dike gor vê Ew programê em bimeşin, hev re bimeşin. Yanî gelê me çi qerar bide em gor wê qerarê bimeşin. Gel zî bi kî tê temsîlkirin? Bi rûsîpiyan, bi siyasiyan, bi partiyan, bi saziyan. Em gişan gazî bikin înşallah. Yanî ew hazîrûn qerarê vê ew ê bidin, meşê bidin. Navê xwe xuya bikin, nexşa rê xuya bikin, daxwazê xwe zelal bikin. Daxwazê wî Anqerê çi ye, gelê me çi ye, Yanî hûn dibêjin hela li Bakurê. Eleqedarê meseleyê Kurdistanê ye, hûn zanin meseleyê Kurd û Kurdistanî ye. Belê. Berî em gerek ser piya bin, yekîtiya xwe çêkin, xort bin. Piştê wî alîkarî her kesî bixwazin. Ew her kesê ke adil e, hiqûqa însanan nas dikin. Ne kî ew ê ki neyartî me bikin em nikarin ji wan tiştekî bêjin. Ew zaten navê wan heye, neyartiya me dikin, hebûna me qebûl nakin, mafê me qebûl nakin. Wana re em nikarin tiştekî bêjin. Yanî kek Sidqî mebesta min eve ye gelo mebesta we ji netewebûna Kurdan Tenê mafên çandî û sivîl in weke ziman e, perwerde ye, medya ye, nasname ye yan hûn derbazî mafên siyasî yên neteweyekî dibin weke xwebirêveberî ye, federalîzm e, mafê çarenivîsê ye, pêkhateyeke siyasî ya serbixwe. Belê. Belê. Em Kurd miletekî ne, her milet mafê wî heye, mafê wî gor hiqûqa navtewî çi ye, ey me zî ev e, yanî em nikarin sînor bikin ew heq, ew heq. Heqê miletekî çi ye rûyê zemînê de, ana Ereb. mafê wan çi ye, Tirk mafê wan çi ye, miletê din mafê wan çi ye. Mileta Kurd jî tarîxa wî, çanda wî, zimanê wî, axa wî heye. Gor miletekî em rewşa xwe tesbît bikin, gor îmkanê me çi delfet dide, em gor wî em nexşa rêkeyê ew bikin, xuya bikin, gor wî em bimeşin. Feqet evî em karin bêjin yanî rêyê şîdetê me ji xwe re girtiye, em legal, şefaf bimeşin. Kurdê Bakur xaseten ew Kurdê me yê ke metropolê Tirkiye de dijîn, diaspora zî 50 sal e şîdetê ew bûne, aciz bûne. Şîdetekî doza Kurdistanê re zî xizmet nekiriye heta ana. Em Dervayê vê mijarê ew ê din çi heqê me heye em heqê xwe ew bikin, bînin zimên ew gor wî jî em sazî nebe, tu xort nebî, yekîtiya te tunebe, ked tunebe, keda te tunebe, yek mîlet keda wî jî tunebe, nikare bigihêje armanca xwe yê sereke Ew jî kî azadî ye. Baş e kek Sidqî, we got gel çi bixwaze. Mebesta we demek hinê xebateke civakî bimeşînin yanê bibine tevgereke civakî yan derbazî tevgereke siyasî jî bibin? Yanî mesele zaten siyasî ye. Meseleyê Kurd û Kurdistan siyasî ye. Feqet wexta ku me got siyasî ne kî hiqûq, edalet, Civak, siyaseta herîm û ew dinya jî eleqedar dikin. Gor Na, mebesta min ewe ye kek Sidqî, bibore, yanî hinê partiyeke siyasî damezirînin, mebesta min ewe ye. Belê. Yanî ana ew civîn em kongre qebûl bikin, ew biryara xwe bidin. Yanî nexşa rê tesbît bikin, Wexta ku civîn dest pê kir, dîwanekî teşekul kir, ew ê ku bangawaziya vî civînî kiriye wezîfeyê wan diqede. Ew ê hazîrûn qerara xwe bide. Ê baş e, ev pêvajoya nû ya siyasiya li Tirkiyê heye, bandora wê li ser pêkhatina vê însiyatîfê heye? Yanî meseleyek Tirkiye eleqedar dike, me jî eleqedar dikin. Qanûnê esasî nû eger Kurd xwe tê de bibîne, hebûna Kurdan qebûl bike, mafê wan qebûl bike, ew tesbît bike, fîîliyatê de jî em bigihêjin heqê xwe, em alîkarê vî îşê bin. Feqet wexta ku me nas neke, qanûnê esasî Tirkiye 24 an, 61an, 82an piştî wî jî guhartin çêbû me xwe te yanî qanûnî esasî Tirkiye de nediye. Navê xwe nediye, mafê xwe nediye heta ana eger guhartinekî wisa be me eleqedar nake. Baş e. Hûn bawer dikin ku hûn bawer dikin kek Sidqî Erê, hûn bawer çavrê dikin yan jî bawer dikin ku dengdirên DEM'ê yan dem Partiyê yan jî ew partiyên ku li Amedê li Bakurê Kurdistanê henin ku ewana werne se cem we û bêjin ku heta niha kesî bo Kurdan tiştek nekiriye em ê werne cem we? Yanî tengasî heye her alî her kes Kurdê Bakur ew em gerek vê barê hev ra hildin. Yanî dem jî xizmetekî dikin, partiyê me yê din jî xizmetekî dikin. Feqet çiqa xeletiyay wan, şaşiya wan heye, ey me çiqa heye em wana jî hewce ye em nîqaş bikin. Em îro şûnda gelê me çi dixwazin ew yekîtî em bînin holê. Em xeletiya xwe raşt bik ew bikin yanî bi xeletî em bimeşin em nagihîjin qunaxekî, em hemberê kesî nameşin, tiştekî nabêjin, em bigihîjin hev armanc ew e zaten yekîtiya millî bi saziyekî bi partiyekî çênabe. Giş werin cem hev, aqilekî hevbeş xuya be, ew nexşe rê hev re tesbît bikin bimeşin, en baş ew e. Feqet eger partiyekî ana bêje ez ne amade me weya xwe lihevkirin çênebe zî alî din zî ew ê ki bimîne. Gerek bimeşe, meseleyê millî eleqedar be, mil bide vê ewê. Yanî belê, hev re em quwet bigirin înşallah ew partiyê heyî pêşeroj de ew partiyekî çêbin, saziyek çêbin, em saziyê me yekî ana heyî jî em gerek ji wan re hurmet jî bikin. Yanî dijayetiya yekî weya hemberê yekî em vê gavê navêjin. Belê. Gelek spas dikim kek Sidqî gel me bûyî bi spas bo birêz Sidqî Zîlan endamê Platforma Niştimaniya Kurd û parêzer ji Amedê gel me bûyî her bijî.